Careke din roj baş ji bo we tevdan guhdar û temaşevanên xwe. Em beşê xwe yê hevpeyvînî dest pê bikin. Wekî me da diyarkirin em ê behsa dibistana muzîka klasîk bikin. Ji bo agahiyên zêdetir wê birêz Mihemed Îsmaîl rêveberê dibistana muzîka klasîk deriya telîfonê re li gel me be. Destpêkê dibêjin roj baş. Roj baş ji we re û ji guhdara re. Gelek spas bo vê derfetê. Em ê hinekî behsa ahenga we ya jwanyariya tekane ya Ezf El Munferid ku berî demekê ji xwe we li Qamişlo li navenda Mihemed Şêxo li dar xistibû. Em hinekî behsa wê bikin mebest jê çi bû we bi vî rengî li dar xist ji xwe yekem car e ku wekî we diyar kiribû hûn vê çalakiyê li dar dixînin. Di nerîna we de giringiya mîna van ahengan çi ye? Yekê meha çara dibistana me Classic Music School yan dibistana muzîka klasîk konsertekî piyano solo bi awazên klasîk li navenda hunermend Mihemed Şêxo li dar xist. Janyarê me jî 10 salî bû, şagirtê me Azad Osê. Yanî wek konsert baş derbas bû, Azad bi karê xwe baş rabû û ev cara yekemîn li herêmê konsertekî piyano solo bi awazên klasîk fermî yanî li dar dikeve. Bi rastî gelek mebest jê hebûn. Yek jê mebestek civakî bû. Yanî me xwest civaka me jî çand guhdarkirina konsertê bi vî awayî jî nas bike. Di do me rol û bandora wê li janyar pir mezin bû. Ji ber ku helwestek dide yê ku hîn li ser xwe bişuxul û hîn bêtir xwe pêş xe. Sê bandora êna li ser şagirtê me yê dibistanê ê din heye û ser janyarê li herêmê jî pir heye. Ana gelek şagirt û malbat daxwaziya konsertê ji vî awayî ji me dikin. Bi rastî giringiya vê vê ahengê vê konsertê yanî pir mezin e. Yanî li ser janyar û ji bo muzîka herêmê pêşxe. Ji ber ku dema ku janyar bi tenê bi amûra xwe li ser masê be astek pir bilind û karekî mezin jê tê xwestin. Ne wek meselen ku janyar bi tenê be yan meselen bêtirî janyarek pêr hebe yan dengbêjek pêr hebe. Yanî mesûliyet li ser bêtir mezin dibe wilo. Ji ber ku wilo ji ber wilo konsertê ji vî rengî li herêmê asta janyara bilind dike, helwestekî didin wan ku li ser amûrê xwe bêtir kar bikin û ji mekanîzma konsertê heyî li herêmê derkevin. Ji xwe ev giş dikeve warê pêşxistina muzîkê û rengê muzîkê zêde dike. Birêz Mihemed em hinekî behsa dibistana muzîka klasîk bikin. Kengî hatiye avakirin dibistana we û kar û barên wê bêhtir çi ne? Bi rastî muzîk dibistana me ez ez bi xwe ji sala 2005 ez mamoste me. Yanî berê min li mal şagirta fêrî muzîkê dikir. Sala 2010 de me amojgeha klasîk li Qamişlo damezrand. Nêzî 100 zarok tê de fêrî muzîkê dibûn. Sala 2016 em tevlî projeya orkestra bûn. Projeya orkestra wek hûn zanin bi sponseriya Desteya Çand û Huner bû. Heya sala 2020. 2020 ji ber rewşên cuda me kar sekinand û dîsa berî adara çû yanî sala 2021 ez dîsa vegeriyam kar wek mamoste. Dîsa min dibistanek muzîka klasîk li Qamişlo dîsa damezrand. Ev dibistana hanê jî di bin sponseriya ne di bin sponseriya keskî de ye yanî şexsî ye. Baş e, em hinekî kar û barên wê nas bikin. Şêwazê perwerdekirinê li dibistanê bi çi rengî ye? Hûn ji me re zêdetir behsa vê yekê bikin. Bi rastî yanî ê ku tê li cem me fêrî muzîkê dibe, fêrî hemû aliyên muzîkê dibe. Yanî wek dibêjin dîrok û zanyarî û janyarî. Yanî em hersî beşana didin li dibistanê de û tim em hewl didin ku em bi pêşketina muzîkê re bin, bi bi serbazê wê re, bi şêwazê dana muzîkê li hemû cîhanê agahdar bin yanî. Yanî em hewl didin ku em tiştekî ji ji şagirtar kêm nekin yanî. Bi giştî çend şagirt niha li cem we hene? Yanî ana dora 65 şagirtek li cem me hene. Amûrên ku hûn wan li ser wan perwerde dikin çi amûr in? Yanî ê herî bêtir û keman in û piyano ne û tembûr in. Yanî keman û piyano û tembûr ê herî zêde ne li cem me. Lê hemû amûra em fêrî em şagirta fêrî hemû amûra dikin. Em hinekî behsa temen bikin. Temenê ku hûn yên şagirtan tê de qebûl dikin. Tiştekî destnîşankirî temenek heye û yan yan na? Em yanî em bêtir bêtirî ê ku tên cem me zarok in bi rastî û kêfa me jî ji fêrkirina zaroka bêtir tê bi rastî. Belê. Yanî temenê li cem me ji heft heya bîsta ê herî zêde ne li cem me lê ê mezin jî hene niha. Baş e, em di dawiyê de dixwazin projeyên we nas bikin wekî dibistana muzîka klasîk çi proje hene hûn dixwazin pêk bînin? Bi rastî du proje henin. Ez yek ji wa em difikirin wek orkestrakî çêkin. Bi rastî ana em em ana hewl didin ki em sponserîk jêr bibînin. Yani heta ki me nedît jî em ê pê rabin. Pêşiya me ye wek orkestrakî çêkin ji bo şagirta. Ev orkestra jî yanî mecanî be yanî bê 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 tiştek be yanî risûm li ser tune bin ji bo ge ê kesê ê zarokê ê mewhûb li kar li Qamişlo kar bin tevlî wê bibin yanî. Gelek spas birêz Mihemed Smaîl em gotinek dawî ji we bixwazin hûn dixwazin çi bibêjin di dawiyê de. Serçava em spasiya we dikin û ser textiya konsertê jî em spasiya we gelekî dikin û silav û rêz ji we û guhdaran kişa. Spas dikin Mamoste Mihemed Îsmaîl, Rêveberê Dibistana Muzîka Klasîk. Bimîne di nav xêr û xweşiyê de, piştî vê navberê em xeleka xwe berdewam dikin.